Yanî gelekî giring e û gelekî baş e û gelekî dewleta wê pir heye û gerek timî hebe berdewam hebe ji ber Muşkilê programê muşkilê wî miletî gelekî pir bûne. Ê alima îslamî gelek pir bûne. Yani pirsgirêkê wî gelekî pir bûne. Zulm û zor gelekî çêbûye. Fedver dike alim ê alim dewra wî rola wî gerek bêtir xuya bibe di vê di vê taxê di vê di vê texmînê di vê di vê çaxê di vê zemanî de. Ve Xwedê Teala wextê ku Cîk mekanetek cê em bêjin cîk û mekanetek xwe têk dayî ê alim mezin kiriyê gotî yerfe'illahu lezîne amenu minkum we lezîne utul ilme derecat Xwedê Teala qîmet dayî ê alim qîmetekî mezin dayî çima ji ber ku mesûliya wî jî mezin e çiqas mesûlî mezin bibe qîmetê wî jî pêr mezin dibe. Ve di vê dekê de gelekî pirsgirêk çêbûne, gelekî muşkîle çêbûne, gelek zulm bi ser alema îslamî de hatiye, mesûliya alim bêtir çêbûye. Di vir de mesûliya alim gerek çiqesî karibin xwe bigihîn hevdu, em gotina xwe bikin yek, çilo em miletê xwe jîr bikin, em zane bikin, em çilo wan bigihîn hevdu, em çilo bikin yek, karibin di wecê wî dijminî de, di wecê wî zalimî de karibin bisekinin û înşallah ev dîtina hanê a li vê dekê kom bûne ji her çar parçeyê Kurdistanê gihatine gihandin hevdu înşallah wê wek bizirak xêrê be ge pê tewîyak çê bibe pê ronîk çê bibe ji miletê Kurd re xisûsan ji mislimanan re gikaribin ber xwe bibînin ge heyata xwe jiyana xwe pê dewam bikin înşallah. Sûrî a mislimana gişa yanî. Yani îro em dibînin îro dijminê mislimana gi dewletê gi Ewropî ne gi Rûsî ne gi Emerîkî ne gi gişa xwe kirinî yek. Xwe kirinî yek dijminatiya mislimana li hemû derê dikin. Fe di Sûrî de yek jê ye, li Kurdistanê de yek jê ye, Iraqê yek jê ye, di Îranê de yek jê ye, di hemû derê de yanî dijminatiyekê dikin. Ev wextê dijminatî çiqasî pir bi mesûliya alim jî pêr pir dibe. Yani mesûliya alim ji alî Sûrî de divê hebe. Ji alî Kurdistana Iraqê divê hebe, ji alî Îranê divê hebe, ji alî Lîbya divê hebe, ji alî hemû derê divê hebe. Ev aya bibe bingehek ji ulemayê misilmana re ku karibin ronîkê bidin misilmana û karibin bihêlin ku misilman ber xwe bibînin û çilo berxwedanê bikin ku di wecihê dijminê xwe de karibin bisekinin. Înşallah û ava bibe bizire jê re û newaz jê re bibe bingehek jê re înşallah. Înşallah. Gelekî bi xêr ser serê min ser çavê min.